Di zeraqa tava serê sibê de ji xewa şêrîn rabûn û weke refên leşker kişiyan. Îro ew bi kelecan in ji ber ku karê giran ê du mehan îro dest pê kir. Piştê keda sê mehan îro axa Amedê bi camêrî mizgîniya diyariya wan radestê wan dike. Paleyên zebeşan, zebeşên Amedê diçinin. Ev kelecan wek vê gundê Aslanoglî ya Amedê niha li ser 8000 donim erdên ku şiftî ango zebeş lê hatiye çandin dest pê kir û zebeşên Amedê yên bi nav û deng niha têne çinîn. Zebeşê me baş maşala hûn jî ku dibînin dokima wê verima wê baş e yanî Pir baş e. Zebeşê Diyarbekir eslinde berê özelliga wî hebû, tedî berê meşhûr bû. Îja ji berê de di zîhna însana, mejiyê însana de mayî ya. Zebeşên Amedê yên ku bi xwişkiya kevokan têne mezinkirin, gir û şêrîn in. Her sal di vê werzê de ev zebeş têne nav bazar. Her çend van salên dawî tovên zebeşên biyanî jî li bajarê Amedê werne avêtin jî, zebeşên Amedê çi ji hewayê xwe çi jî ji ava xwe be sedem, hîn jî reseniya xwe winda nekiriye. Îsal ji ber barana zêde û hewayê hênikê van çend rojên dawî, cotkar bi hêvî ne û her wisa ew çaverêtiya adanekê zêde dikin. Cotkarên Amedê her sal serê donimê di navbera 8 û 10 tonan de zebeşt bi dest dixin. Dewletê derê hewkî desteklemîş bike yanî dewlet cebeşî desteklemîş nake. Ew ne ew ew hewkî emana masrafê me pir dihere. Wexta em em neşîn derkê em em pir zerar dibînin. Salane li bajarê Amedê nêzî 50,000 ton zebeş tê hilberandin ku bû ev werz. Barhilgirên ku ji bajarên Agirî, Erzurum, Qers, Bedlîs û heta Behra Reş tên dikevin nav zeviyan û van zebeşan ji bajarên xwe re vediguhêzin. Şiftî ango zebeşên Amedê ku nav û dengê xwe li cîhanê belav kiriye. Yê di festîvalan mezin in bêguman û di vê werzê de ew hîn derneketiye. Ev şiftî di nav zeviya de niha bi 50 qurişan tê firotin. Dema ku hate ser dezgehê market û bazaran ev şiftî li vê derê dibe yek lîre. Ango 100% nirxê wê zêde dibe. Gelo çi ye girîngiya zebeşên Amedê? Li nav avahiya jûra pîşesazî û bazirganiya Amedê ez ê ji cîgirê serokê jûrê bipirsim. Ji sala 2018 vir de li bajarê Amedê berhemanîna zebeşan her zêdetir dibe. Lê ji bilî nav bazara navxwe ev berhem hîn jî rêyek ji xwe re nedîtiye ku were hinardekirin. Cebeş ji aboriya Diyarbekir re 20, 25 milyon TL qatqî ji aboriya Diyarbekir re çêdike. Dixwazin cebeşê me jî hare herêma Iraqê Kurdistanê însanê me wir jî tama wî bibînin û bixwin. Di sala 2008 de zebeşê Amedê ji aliyê Enstîtuya Patentê ya Tirkiyeyê ve wek sembol û remzekî erdnîgariya Amedê hatibû tomarkirin. Mehdî Mutlu, Rûdaw. Amed.